Di şerê navbera Pêşmergên Roj û milîsên Heşda Şe'bî li devera Eyn Îsî ya bi ser mehwerê Zimbar ve çend pêşmergên Roj hatin birîndarkirin û Xişman Mihemed Şahîn xelkê gundê Elî Gamêşa yê bi ser devera Dêrikê ve û neşteciyê kampa Domîza yek ji wan pêşmergên ku hat birîndarkirin û ta niha li Xesa Tewariqê ya li parêzgeha Dihokê îlaca xwe dike lê ta niha ti mefa ji wê îlacê newergirtiye. Û kurê min ê birîndar e û şer bî û çoyî bî şêr û mane dinya welê ew e. Pêşmergê Mesûdê Barzanî ez serfirêz im û me hate bêje te Xwedê kurê min birîndar e û destê wî rastê û lingê wî rastê naqeliqit û û çavê wî çoye û me hate bêje te Xwedê hemalga wî ji hole xanigê wî tu bînî çawe ye û alîkariya wî bila bikin û Xwedê me tê vêca wekî rake dewleta ez mirê kar im û û tişta ji wa bê û ez pê kurê xwe serbilind im û Xwedê kurê min niho yekî dî jî pêşmerge û sê neviyê min jî pêşmerge ne, pênc ji mala me pênc me ango pêşmerge ne. Li gor nerîna malbata Pêşmerge Xeşman got kurê we pêwîstiya îlacê ye bi sedema wez'ê wî yê gelek nexweş, bangewaziyekê dikin li hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wizareta Pêşmerga ku li kurê wan bibin xwedî. Mala mala Xişman e, ez birayê Xişman im. Xişman bîndar e, ev 28 rojî çêbî, 24 roja li Xeybûbê de bî. Ev sê roja me ji Xeybûbê dirêxistî kirî Tabiqê de. Xwedê wez'ê wî piçikî te'ban e. Hêviya me ew e ji hikûmetê hegî bikare derekî ve bide, dewletekî, tiştekî. Xwedê em gir spasiya we kin jî. Lijna pêşmerge li misteşfê de arîkara me gelek in, musaedê me kin. Dubatê wî tê rex me. Xwedê ew jî pêşmerge wek gel pêşmerge bî. Elhemdullah bes birîna wî xeter e, çavê wî ket, serê wî ketiye. Yanî wed'ê wî gelek ne baş e yanî. Vîca hîviya me jî Xwedê ye. Xwedê hîviya me yî dî ji cemaet welê ew baş e hikûmetê wa hegî bikare ke musaedegî bikiriya em ê gelê memnûnê wa jî biya. Û Xwedê kesê cemaet nahiya me de naqesirî heta niho. Birê min pêşmerge bî. Gel du sê xwarizê min û birazê min û birê min ew jî hemî pêşmerge nin. Û Xwedê em gelek pê serfiraz in jî. Yanî li ber tişkî şeref û namêj date kirin. Ne haşa ber tişkî pîsîtî û hurdewê de pêşmerge ge û qedera me jî ew e. Piştî 28 rojan ji hebûna xişman li Xisa Tewariq lê tanha xişman wez'ê wî gelek nexweş e û bi hacetê derketina ji derve ye. Cemîl Osê Ar, Kampa Domîz.